Gelê bisilmana ev kelîma he ku la îlahe illallah ji du rukna pêk têtin. La îlahe û illallah. La îlahe me'na wê ew e tu yê nefî dikey, tu yê dibêjî kes nîne misteheqê îbadetî bîtin di vî erdê he de û li çi cihekî. Misteheqê îbadetî nîne kesek, ev e ruknê êkê. Û wextê tu dibêjî îllallah tu yê îsbat key, tu yê dibêjî ku îbadet tenê vê di bo Rebbil Alemînî bête kirin. Nefî û îsbata ev kelîma hevê tê bigehîn. Tu yê nefîya hemî îbadeta dikey ku bo xeyrî Rebbil Alemîn têne kirin û îsbata îbadetî dikey ku vê di bes bo Rebbil Alemîn îbadet bête kirin. Eger êk ji van ne li defte bîtin û ya dî li defte nebîtin, Tu daxilî Îslamê nabî. Tu her bêje di îbadetê Xwedê kem. Belê min baweriya bi Xwedê hey, bes gel hindê tu îbadetê xwe serif key bo xeyrî Rebbil Alemîn jî her tiştekê hebîtin, pêxember bîtin, melaîket bîtin, mirovekê salih û çak bîtin, qebrê mirovekê weliyê Xwedê bîtin, ferqe nîne çênabîtin. Vêt îbadetê serif key bo Rebbil Alemînî bi tenê. Eve nefî û îsbate di kelîma La îlahe îllallahê de vêt em wisa tê bigehîn, xeyrî Rebbil Alemînî musteheqê îbadetê nîne gelî bisilmana.